Navê min Eloyê Selmê ye, Selmê Emarê. Ji Ziravkê me. Ez 58 54an de ez bûme. Di Ziravkê de bûme. Û qasî ku ez hişyar bûm xwe ew bûm giş me ser mekteb hebû bersele em neçûn mektebê zarok bûm ez birayê min wanî ê birayê xwe çûk bûm ji birayê xwe dîn min meztir bûm em pênc bira bûn xwişkeke min ji me meztir bû çar xwişka me hebûn. Em dihatine mal, bavê me dî me me çi kirî çi nekirî ji me re şîv şêr kirin, ji me re kor dikirin. Em me bi hev re dilîst. Hevalê me hebûn. Em bêjin em qasî ku mezin bûn me zilm dî, me êşik dî, em cem hev de hinekî bi hev re xweş bûn. Em hinekî bi hev re xweş bûn, hevalê me hebûn, merê me bûn, pismamê me bûn. Gundîgî em diçûn dihatine cem hev de, em cem hev re diniştin. Erê holî bû mesela komgerîk bû bawanî xwe re qîzik û kurika me hev re dirîst. Em zanin mal şeve reş bû kerebe tede bû. Çirê çornimre bû çirê qazaxî bû. Sobî tune bû mazot tune bû çaxê sobî qirşax bû. Yanî mesele Îsanê zarî jî tiştek jê ve naxewîne. Îsanê zarî dinê gişkî ew xwe ye. Îsanê zarî gişkî kêf xweş e elet wî. Malxor velxor em dihate rat ketin. Dêkê me teebiya dişixuliya kar malê dikirin. Bavê me çû ji xwe re êvarê çû dû diniştin li odan. Em yek dera wara diçû em diqewitandin em zarî em diqewitandin yek dera wan digot zarî me yene cematan. Û xwazî ku em tişkekî şo jî bûn em dişixuliyan ji bo xwe re dîkê xwe re em dişixuliyan me alîkarî wan dikir. Mektebê dîsa bavê min ena şandim. Ez diçûm ber dewîr. Bavê min ena şandim. Em çûm ber dewîr yanî emrê min dorê heft heyt salan bû em nêr vir bûn. Em çûn siftehî em neçûn mektebê lano em çûn serê konî. Em du salan sê sal serê konî man. Em hatin tarîxê wê jî bêjim 1958 bû. 1958 da bû. Em Rasînê bûn heyanî 61 bi Rasînê bûn. Em Rasînê hatin hîca em hatin ca gundî xwe gundî me welêt me şîrê ne. Em hatin hevalê xwe merê xwe dî. Em vê carê wan re şûre dikir kurmancî em erebî şûre dikir. Em li wê derê elimî erebî. Dê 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 em elimî kurmancî xwe me zimanê dayikê xwe winda nekir. Û em li vê derê me ciwan kir xweş bû rewşî me xweş bû. Xoca mekteb tune bû xoca hebû. Û ji ser de em neçûn xoce, em neşandin. Bavê me em neşandin xoce. Em man wanî man. Dehî carê ev ket mesela me karî mal dikir, dewar bû, kar bû, tişt bû, me wanî dikir yanî wekî dîn. Erê emrê min 10 salî bû ez çûm dewê, çûm ber dewê. Ku ez tişkî mezin bûm, ez çûm min cot dikir ji bavê xwe re, min cot jî dikir. Erê me pale jî kir. Me polê destan kir em heyanî wextekê ez zor û yanî emrî min 15 15 kêm 15 bû me 14 riyan 15 riyan me pole kir polê dasê destan me dikir em yanî me kar pirî jî kir ne hindek em derketin derva jî me li derva jî kar kir em çûn Libnanê. Em zarok bûn, em dihatin diyaka me nêvê xwe îsnim bû. Em dihatin ma ji me re yan şorbe çêkirê bi şev. Me şorbe dixwar, nanî tîrê kiribû, me nanî tîrê dixwar, nanî bajêr tune bû, nanî wanî tune bû. Bavê min û dîkê min digirtine hev de, dûm digirtine hev de. Ji girtina hevê jî hezkirinê ortê wan de tune bû. Hezkirinê ortê wan em diqeheriyan, em teng dibûn. Bavkî me dî me digirt hevde em teng dibû. Lê ciwanî car hebû vê digirt hevde cî hez nake ji dîrokê me hez nake pir. Û em bibêjin wextî dîkê me qîmetê me pir zanibû me jî qîmetê wê zanibû. Ew jî ji me re rind bû. Cilê me şiştin, cilê me didirûn me ser terzî tune bû berê cilê me didirû. Em zarî bûn, cilê me diqetiyan. Hevalê min zaroketî zarî pismamî bavî min bû, pismamî min bû. Nêvî xwe nêvî xwe Bozan bû, Mistefa bû, Hemed Arif bû. Hevalê me Qîzik Naylê bû. Mesela em bibêjin Naylê bû işte Medîne bû. Em xwişkê min diçûn qîzê apê min nêvî xwe Riho bû, nêvî xwe Xezal bû. Va zarê apê min em gî bi hev re diniştin bînî bînî xwişk û bira em bi hev re xwişk û bira bûn. Em nêvarê diçûn me bane hev dikir. Em me xwe re komkerîkê jî darkî gû me dilîst va karê me bû ji xwe re em me dilîst û kêf xweş bûn em me hate tiştekî tene em dixwazin mal Tava em teabîn em hesiya em me xwar me xwar em rat ketin. Sibê dîsa me rawna karê xwe şixulê xwe me dikir. Em zarî bûn me tiştek nizanbû yanî. Pir xweş bû zarîtikirina me pir xweş bû pir delal bû. Kerebe tune bû çira bû işte şevreşî bû. Gor şevreşî gor şixê qenewîş dikirin. Xwişkê me qenewîş dikir, xwişkê me qenewîş dikirin, qenewîş ew qenewîşana çiqas xweş bûn dikirin belgeyan, belgî çiqas pê xweş dibûn. Me vê digot yastiq, yastiq bû. Erê. Mesela diçûne hiflakê, em diçûne hiflakê, em kêfxweş bûn, cilê xweşik bûn, cilê kurmancî bûn, em diçûne hiflan. Yanî zarokê me de me tiştek neda, pir xweş bû, zarokê me pir derbas xweş derbas bû. Wextê bavkê bavjîkê me jin me cil dikirî em pir kêfxweş bûn me destê xwe êvarê êdî me destê xwe hene dikirin em bê hene dernakin em sibê derdiketin me destê xwe raber hevdê dikirin me digot bûne destê me sor bûne mor bûne destê me xweşik bûne me pir xweş bû kêf kêf bû pir delal bû êdî me keeno dinya gişkî ameye. Ka ino dinya gişkî ame ema derketa sibê biçûna gundiyane cem pismamana cem apane me şeker didana me em digeriyan ji xwe re me şeker dixwar em kêfxweş bû. Yanî ew wexta niha xweştir bû. Ew wexta niha xweştir bû. Qîmetê me zêde giya zarû bû gundî gî xweş bû. Gundî gî rind bû. Î pir bavikî dêkê me bû. Pir bû ku dê me dêkê me bû. Wallahi xwişkê me bû jî birayê me jî ez ê didiyan bûm. Xwişkeke min mesela ez ê didiyan bûm. Êdî jî gîj min çûktir bûn. Niha dîsa jî gişkî kê xwe hezê xwe ji min tên yanî ne ew gişkî re dilê min. Ez çûm Libnanê Carê yekê pismamê xwe re çûm nêvî yekî nebû bû pismamê bavê min nebû bû û Ezîz bû û Mistefa bû. Em çûn Libnanê carê yekê. Ez 15 salî bû. Çûm yekê ez çûm wê derê ey carê wê derê em çûn gihîştin Libnanê bavê min çel pêş xwe dan kurê pismamê xwe da nebû. Got va xercî Elî ye Tê Elî bi xwe re bê herî bişixulî Elî bernedî. Got tamam. Gotî em çûn wê derê em çûn gihîştin Libnanê. Em Mixrib em gihîştin Libnanê. Em Mixrib gihîştin Libnanê min dî em rûniştin dûrê saetekê dema min dî bana min kir got Elî Elî min got çi got were were. Kurî Badînî Bakur Badînî Bakur Hesê ji Ziravikê. Got were hevalê te bana te dikin. Min ez çûm min dî Mistefa dervekê hat. Got were. Ku ez derketim derve şerê min dî xwe taksê kir û çû. Şev e saet dorê heşt neh ew şev e. Law ku ez law me me got em têne. Çûn. Ez wê rê ra neketim. Ez cem pismamî xwe rûniştim. Ney xwe Osman e. Ez qehwe cem rûniştim heyanî sibê. Sibê min got maşa me kinarê xurfê xwe got ez herim. Em vê çûme xurfê wî. Em çûme xurfê ê Na. Got min got ez te re min got ez te re herim ew ez te re herim xurfê te. Got na. Got ez te li vir xew kim. Cam hinek wan. Ez cam kirime xew ez ra nakim heya sibê. Sibê em rabûn got rab em kehne şixula. Ew ne kehne şixula. Na merê min ha. Wan nas nas dikim bes. Wan cam wan ra. Ez zarî me la. Feqîrîm zarî min dernekin Helebê. Em çûn sibê ez rabûm ji ciya derket derketin. Ez çûm ku ez şarê nas bikim ez vegeriyam dîsa vegeriyam şarê min dî derekê yek hat. Yekî ji gundî Kelûşî Hisên neyv xwe Osman e. Min got law tu cî Osmanî pismamî min nas nakî? Got nas dikim kurê apê min. Got ez nas dikim. Got min got em em here cem. Em çûn cem wî. Em çûn cem wî me dît şixul e. Me got xeyo min got wana ez terikande perê min cem wan ma min caran Libnan nedêye. Kurê apê min got xeyo ez te bim herim. Got ma yaş ke. Du saetan em man got endiko. Got mielim bernade Osmîn. Got mielim bernade got endiko herim. Ê got hembozan heme ji gundî me got wê hew te vê herê. Wala hembozî pere min re tene ne hembozî heqî makînê min da ez bir çûm gihan wan ne bû nebû mixribe. Ez rova ye. La nebû te çira deşe min kir te wa çira zîşte. Got Got ma ez kî mata ma jam te ez min qeheriya jî. Min got ez tamam ez ji borî me. Ez ker bûm. Ez çûm min dî apê min pisman min hinek gîl werin di wê memelê de memelê kertonan şixulna gîl wê derê ne. Lo ez ket binê wana ez kêfxweş bûm. Apê min wî vê pisman min wî vana. Apê min vê re dawî kir got te çira kurê birayê min şûnê xwe hiştiye? Got te kurê birayê min şûnê xwe hiştiye tu sebe çi got. Got kurê birayê min caran natî Libnanê te bi xwe re anî hatî û te deşî kirî. Got tişa nabe. Ez çar meh û 15 ya Libnanê mam. Çar meh û 15 ya Libnanê mam. Ez şixulya mala gişkî hatine mal ez tenê mam. Bazî wê ez hatim min pere anî hat ez hatim bavê min jî hat. Wê çaxê bavê min jî carek hat Libnanê. Ez wî tam tev em hatin malê pere me re çêbûn. Rûyê min pêş kata bû. Kerto bû. Memelî kertonan em dişixulyan. Kerton jî ê şek berîşî çiklis bû. Elbî berîşî çiklis ew küçük bû. Ez çar meh û 15 ya tê de mam min alîkarî bavê xwe re kir. Ez hatim vê derê ez ê çi nema berqî ji min re hat got tu herî eskerî. Ez rabûm di 1974an de însihaba eskerî bûm. Me 22 me yekê. Ez çûm eskerî, eskerî xelas bûm sê salan min kir. Sê sal 15 sê sal çar mehan min kir. Ez wir hatim, ez eskerî serhiyam, ez hatim mal, malkarî bavê xwe re kir û pere min didan bavê xwe di eskerî de pere jî dest min diketin. Çi do dest min diketin? Rat min me zêde bû. Ez çûm Libnanê, em bûne esker em Libnanê. Me eskerî xwe li Şamê kir. Li Qetenê. Hidûdî Esraîl li hindê nêzikî Cabeşêx. Min li wê derê eskerî kir. Heftê pêncan de ez li Sûriyê bûm. Heftê şeşan, heftê heftan de jî ez li Libnanê bûm. Min Libnan gî da hevde. Libnan gişî me da. Bi qeweta re bû. Ez qeweta re bûm. Me Libnan gî da hevde. Cûnê Seyîdê, Terablûs, Biryas, mersela ew ê nêvî xwe çi yê? Erê Zehter, Til Zehter, van deran gişkî me dane hevde. Em li wê de esker bûn. Sê dervan me îhtîfaz kirin em bernedan. Sê dervan îhtîfaz me kirin. Du me teslîhê me dihat ecil dikir. Teslîhê me hat ecil dikir. Ê piştî ku em êdî em qediya teslîhê me hat em hatin Sûriyê Serîha li Qetenê. Me eskerê me Qeten bû reqem sisê. Em Qetenê esker bûn. Ez hatim cem malê ez hatim vê derê bavkî min halê xwe rind bû. Dawerê xwe bû. Rabû بعد ez çûm ha ez çûm ser direktoran vir şixulîm. Li vir cem yekî îrmalî nêvî xwe arûş bû. Gewrê xwe qul bû. Direktorê zincîrlî nimre çar. Li Îsê Tilesa me cem şixulîyam. Me hê sê meha du meha me cû dikir. Ê bavkî min got got em kê te bizewicî ji min re yek bavkiya şandê hat got birawarê em kê bizewicî te. Ez hatim hatim mal Hatim bajêr, bajêr hatim mal. Bavkî min got ku ke îro milet were got em ke hevde binêne. Me hevde ecibandî em ke biguherîne. Me hevde neecibandî jî îdaretî em naguherîn. Wala em hatin ma hatin got esir bû hatin. Dinya rojî ye. Hatin Luksa hebû luksa. Luksa hebû min ji wan re luksa vê xist, me ji wan re fitar çêkirin, şiva min rûştin. Eh, de pismamekî bavî min miribû. Hîn çelê xwe derneketibû. Wana li hev kir. Yani hev got qediya got me eceba wan jî got me eceba te. Li hev dikirin. Bas bavkê min vêre got got pisamê min miriye. Got hîn çelê xwe dernekiriye. Bire çelê xwe derkeve. Got em ê dûra bi hev bû. Birayê ê hanî mirî pisamê min bavê min dît got na got bike nehewî ew be. Got ez mana birayê me miriye ez derê biguherin. Me guherî. Me re biguherî. De wexta ku erga wana çûn min bavkê xwe re min got kerim ser direktorê. Bavkê min got tu ku derî law? Kurê min dikarî kure qey ne alem hatî em ki biguherin em ki helê bikin. Min got wala ez karim bişixulim. Got na neyşt ez herim bişixulim. Çend dewara min çend mî min firotin mî hebûn. Pê çû pera ew firotin pê hel kirin. Me hevdû guherî di 1977 mehê heştan de bû. Daweta min tune bû. Daweta min çi bû? Tamam pisporê xwe nemrî. Daweta xwe anî hat mewlîd çêkir. Mewlîd çêkir. Çê ew anî xoca anî. Xoca anî mewlîd çêkir. Mewlîd çêkir. Piştî me guherî diryan seryan careke ez diçûm dewîr. Diçûm çolê re diketim. Bavkî min min digot eyba bavkî min çito here dewîr ez jî li ma rakevim. Ez tê de diçûm dewîr jî dihatim yanî. Û pêre jî ez heft heşt salan ê bavkî xwe de mam. Min xizmetî birê xwe xwedê xwe kir. Xwişka min hate em li mal bûn. Em li mal bûn yek ji girdê hate cem me em nas nakin. Bavê me çûbû nêv gund çûbû cem merê xwe pismamanê xwe. Hat min got ka ser me got ser min neyê male. Got me got em ser banî got erê. Wê çaxê tema jin nebînin ha serbestî bûn. Jinan xwe ves şor ji ber wana. Me banê ke em çû me banê bavê xwe kir me got were mîvanêk me hatî. Me me got yek hatî malê me hat. Bavkî min hat merheba hev kir got Sado tî got erê nêvî xwe Sadoyê ji girde ye. Rûniştin esr e. Hema hema dûrê rûava ye. Rabû rûniştin şîv xwarin çay vexwarin bavkî min wî got got Sado emrê te mirazê te got wela ez hatime ji kurî birê pismamê xwe re ez hatime ser qîzî te ye. Got ez hatim ser qîzê te bavikî min got got kî ye kî ye got nêvî xwe Osman e. Ema got bavikî min got got qîzê min çî ke dîkê min got got Selmo got qîzê me hîn çî ke got emrê xwe şanzdeh panzdeh sal in got nabê. Got ez dikim talî wî binihêrim ez binêm ka Ev pir çî ser qîzikan e ku xelkê nezanê kî ka wî nexwastî ku ez kê talî wî bibînim ka belkî birvê. Yanî bi xwast ku nedî kî. Şûr kire şûr kire şûr kire dûv ku ez ker mala. Talî ku ez hatim ji kurî xwe dixwazim. Bavkî min vî got ku te got ez ji kurî pismamê xwe kurî pismamê xwe re dixwazim. Te niha jî dibêjî bavkî xwe re ji kurî xwe re dixwazim. Got erê wala. Ê got tamam got Sado. Got herem bar got ez ê xeberê ji te bişînim. Çû mal dir û neman xeber jê şand hat got got tamam got were. Hat qalan qalanê xwe çi ye got qalanê xwe 3000 e. 3000 kat wê çaxê. Anî hatin li hev kirin. Xwişkê min çûke tewa xwe de qeder kir. Xwişkê min çûke ne mezin e tişta nizane. Bavkê min diya min çûne bajê helê wê kirin. بعد wê helê wê kirin me çû qalan anî hat. Nizan çiqas dewar bû, nizan çiqas genim bû, çolê genim bû, nizan 1500 kat perê wê çaxê bû. Tamam nebû. Elmuhim xwişka min derket ê em gî giriyan şewitiya. Me diyaka min giriya em gî giriyan me xwe kuşt xwişka me Ebdûl nê xwe Ebdûl e. Me got anê te Ebdûl me da tê ke ile yekê ji me re wînî werê. Ke ile ji me re Ebdûlekê wînî werê. Ê Xwedê çi yekê xwişkeke me bû nê me Ebdûl lê kir ew jî Ebdûl e her di jî Ebdûl. Li wir ma. Li wir ma li wê derê ma işte piştî ku werga ew çû berî ez hem eskerî ew zewiciya ha berî ez hem eskerî ew zewiciya. Ez eskerî vegerî min hatim şev bavkî min got got ev kite bizewicîne. Du meha sê meha ma got kite bizewicîne. Geriya li kêrê kêrê vêrê wir em him vana dîn. Hevdê dîn ez me hevdê nevî xwe naze. Erê nevî xwe naze nevî bavî xwe ji mezrê Sofyan e. Ji mezê Sofyanê nevî bavê xwe Qaso ye, kurê Qêdir e. Erê hatine hevdî dîn ez jî ney mal bûm, ez li şixul bûm, li ser patosa bûm, direktora bûm. Bavê min û xezûrî min va hevdî dîn. Wana hevdî dîn wesan min got were. Bavkî min û dêkê min wana berî ku ez werim çûne wana dîne Û pê re jî wesanda min ez jî direktor got were em kete bizewîn ez hatim şiwab hatine mala me rûniştine me ji wan re şîv kir ew rojî bû me ji wan re şîv kir bana min kirin ke me binihêrine jinan bana min kir ke min binihêrine peyama berê ez dibînim me de bes xwişka birakê xwe heye çûçika nêvî xwe Mistefa ye çavê xwe hûn mezin in. Dilê xwe ez bîm çi? Ez bîm bila baqile jinik jî werga çi, qîzik jî werga çi xwe mezin de xweş e. Hedî. Ez bacim xwe hûn bîjim ha. Elmuhim em nihêrî me hevdin nihêrî çû go tamam go em ki me qebûl kir hevdin me qebûl kir em ki bi hev biguhêrine. Wextê ku em ki bi hev biguhêrine go melhetekê bavê min go go pismamê mirî go niha nikom kurê xwe bizewîm bê mehekê dehrî hec çerî pismamê min derdikeve. Got em ê biguherine. Pismamê xwe got na na got ma ne birê min mirê ez qoy dom biguhere. Me rabû em him me guherî. Me guherî ê çûçik e. Me makîne berê erebane bûn. Me hevdî nedî em hevdî nas nakin. Na em hevdî nas nakin. Ne gundî wan nas dikin ne ew gundî. Em gundî wan nas dikin. Bes em hevdî nas nakin. Ne min dî ne wê dîye. Ku hatê min bidiya. Me ku wextî ku me hevdî bidiya ku wan dawet çêkir ez ê biçûma dawetê ya. Ez ê biçûma dawetê wê min ê wir bidiya. Min nizabû. Em nizabû tişta tune bû. Hemû me bi hev guherî me çû li doxuz bi hev guherî. Ez neçûm. Ez mal mam. Ez mal mam ez rabûm ser xênî şekir dane min ku bûk hat me şekir ser xênî Me şekir ser xênî wê derişand. Na makîne bû. Makîne bû erê ê me jî makîne bû ê wan jî makîne. Wê çaxê makîne hebû. Di nem neşta got 77an de di meyê heştan 15 meyê heştan bû. Me bi hev guhêrî. Yeke dî ez bêjim birayê min î ji min çûktir pir dilê xwe henîn bû, nêvê xwe Hemed bû. Wanî çira tene bû, lembake hebû, lemba hatiye çêkir bi mixr re giriya. Birayê min giriya. Ê min got tu digirî ye, min got qey ew me jî çû, xwişka me jî çû, nêvê xwe Eyş bû, me da mezrê. Min got xwişka me jî çû, va şûnê xwişkê me hatiye. Yani çêkî pê me ev kir, ker kirin da. Em hev re îş bû, em dorê bîsya ma çû cem Xwedê xwe. Berdî bîsya a me jî hat. Digot dihatine zî. Dihatine zî, çûne zî, dihatin, ortê me xweş bû, ew çûn, em hatin, yanî muhebet zêde bû. Pişta me hevdî dî, me li hev hez kir, hinekî Pir giran bû, pir tişt ne hebûn, me hevdî yanî sameh dikirin. Tişt ne hebû, me hevdî sameh dikirin. Yanî na na xweş bû û em razî bûn û maleke xweş bû, pak bû, miletekî rind bû, miletê me gî xweş bû. Ji zewaca me jî me dawet çê nekir, wan dawet çê kir. Ê me dawetê me çi bû? Got pismamê miriye, rabû anî hat ew kirin. Anî hatin Mewlîd çêkirin. Mewlîd çêkirin, xoca anî mewlîdê xwe çêkirin û anî. Wekî din jî jî xweş bû. Carayekê zarokê zarokê me çêbû, ku zarê me çêbû ez ne li mal bûm. Qîskekê me mezin çêbû lê xwe Semîre bû. La Semîre jî lêvê dizgirtiya min e li Libnanê. Nevê dizgirî da min e. Erê Libnanê wana wana ji min re wana nizabû. Nê kir ku Semîre. Berê min yekê Libnanî dixwast. Piştî ku Semîre bû ez li Şamê bûm. Ez li şixuliyam. Ez hatim ku lê ne qîskeke me bûye. Dorê 20 lîran bû bû 15 lîran bû qîskeke me bû em pê kêfxweş bûn me qîmetek dayekê pir delal bû xweşik bû berî siftehî ku zarîkî berî çê dibe pir delal e pir xweşik e erê heşt heşt çar qîzik çar kurik kurik yekî qîzik ê mezin Semîre bû Edûl bû, Necah bû, Perwîn bû, Kurik e, Ziyad e, Xebat e, Azad e, Hemed e. Kurik çar bûn. Ya sîdî ê xweş kurikan Nebî Muhammed me çi kiribû me wextê Muhammed bû me got Nebî Muhammed nevê pêxember e nevê Muhammed e got me got Nebî wî me lê kir. Ê me dî jî zatî ziyad wana milet gîş xwe re bi apan lê kir. Apan lê kir. Carî me em ketin xizmetê zarî me zarî heyanî mezin kirin, me zarî zewicandin, zarî hinekan yekî me çû, yekî me çû welêt. Ziyad ê me mezin çû welêt. 18 salan welêt ma. Çû kî? Qendîlê. 18 salan ma. Ba'dê 18 salan hat. Ba'dê 18 salan hat. Me robonî hat, em çi bikin çi nekin, got di derban berê berê li çî bû ku hata Efrîn çê ew bû şer li Efrînê çê bû hate Efrînê. Hate Efrînê bi xwişkê xwe re şûrike Necahê şûrike gotibû ez divê em vî hevdin nebînin. Ez xêtir ji te dixwazim. Necahê got na got bavo got em herin hînga li Efrînê em her bibînin. 18 sala me nedî ha 18 sala me kok nediya. Xeberî xwe te nebû em zanin bes çi ye. Badî karga em çûn me pere debir kirin em makîne sol û çû Heleb Heleb re em çûn Efrînê em çûn Efrînê berî Efrînê em bernedan. Hazê Efrînê em bernedan ê oteyîşê. La xeyo kurê me hatî vira em ki kurê xwe bibîne em ji Kobanê de hatine ez û dî wî û xwişkî wî em hatine em bavê xwe ne diya xwe ne. Got na mistehîl. Yan ewekî me din yan îspateyeke ê li me din yan kefîlekî me din yan jî em nika we berdin. Me got xeyr kefîlê me tune ne rûçê we vaye esir bûye em nika vegerine Kobanê. Got çare tune me bernadin. Ez pir ez wan me ber hev da min got bernadin got na. Min got temam min got reqemî ew ê bide. Kadroyê wê derê evelî Mehmûdî Reş bide. Got em nika te de got kadro em nika te de got te nika min dî ji min re çare kir bike ez kerim kurê xwe bibînim. Got tamam. Got li vir be. Wala vir dan kirin got tu ji wan nifîsê wan çekir ji min re bişîne cem min. Wan berde. Em çûn nifîsê me çekir ê me her çi siyan çekir em rûniştin. Yekî Efrînê got got çi got baş min hom birçîne got mes nîm xwe ew ji kadro ye. Got mes nîm xwe. Em çûn Hîn em hîn li hêzin ha. Em çû li cem wî me nan xwar. Got li kure kurî we me got hatiye Efrînê dibî li Şehbayê. Got em Şehba ne. Me got tamam tu Şehbayî. Bes kurî got reqema xwe xalcan we heye me got erê reqema xwe heye. Got işte reqem min lê xist got hevalê dem hal di vir e. Got erê. Got xwedê xwe hatine bira werin bibîne. Got tamam got îşî nîv saetekê saetekê we ereba xwe eyar bike were. Eman man man mixrib min dî dervekê hat. Em çûne hîca çûne cem oteyîşê çûne wê derê cem wan rûştin. Cem kadro em rûştin. Got kadro jî ji ku re ji Kobanê kurê Şewketî Eldemir e. Talî ez kipî behs kurê Şewketî Eldemir e. Em rabûn ez li wanî derve sekinî me ew ji xwe re hindir rûniştîne vaya xwişka wê qîza xwe ya milet e şibab dî rûniştîne derveke min dî bixwe min dî hat ez derve sekinî min dî hat bi got min ba kir min got Necah bi got hat Necah riviya nizav çawa riviya nizav çi xwe tevlê kir hevdin giriyan ser hevda giriyan û xwe tev hevdin kirin û hevdin ramûsandin dem got her cem dî xwe. Çû cem diya xwe pê re çûme cem. Me halê hev de pirsî. Ê dişî nîv saetekî cem me nebû. Got ke her got karê min heye niku bihewim. Got esker cem min heye niku bihewim. Got ke her. Dawî ye got ke her. Me got her. Çû. Got heval we dewr bikin. Wala hevê aman heya yasiya em cem man em rûnişte rismeke seroketî cem me risme erê rismeke cem me min got ke vê rismê min dî. Rism ser serê xwe hindî tewrî xwe de kirî, min got heval tu kî vê rismê min dî, hediya min dî. Got heval, got ez ê bi te dim, bes tu nikarî malgînî ha. Min got na ez ê malgîn. Em nê nîzamê re têne ha. Em birin maleke kirine xew, ew jî dost bûn. Em kirine xew, em em sibe de hatine wê derê ji me re em makîneyek eyar kir, em hatine Heleb, min rismê xwe kire nêv conî xwe, ez hatim. Em hat gihîştin mal, Dirya şê de têlmê min kir got te çi kir te resmê min birî û çû ban min got min resm birî çû ban. Got te çi tu gihadêkî bû min gihadêkî. Herê wela em hat. Ey dinya dinya. Em hat. Em hatin hêcarê ma salekê ma dervekê me dî şev hat. Hat mixtêr jê ya dawrek şer jê kir, min jê ya dawrek şer jê kir. Dîsa çû cihê xwe. Va bîranîna me ne, rismê me ne. Va rismê me ne, bîranînê me ne, va zarê me ne. Va Edûl e. Va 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 te got ez nizan kê va? Va çûka va. Ne Perwîn e. Xebat e. Tamam. Ew kî ye? Ew ji bîranînê me nêv zêde. Va jî nê nêv zêde. Ha? Azad Necah nêv zêde dane va. Vê derê ziravekê me derxistine. Herê nêv ekuyê me derxistine va. Î dî ko ew çi ye? Va jî dîsa ez û hevalekî xwe ne. Hevalê min Evdê Midûr e. Va Evdê Midûr e. Ez û Evdê ne û zarî me yî dest me de me va bîranîn va kur me kişandî li kêrê va ya. Va dar e. Va li hewşê dê. Hewşa me Kobanê dê. Va hewş e. Erê. Va jî dîsa amrîn tê ye. Hemedî tê de Hemedî çûçik e. Hela hela çi tu xweşikî bî ye. Hemed çi xwaz xweşik bî çûçikî ye. Va jî a diya min e. Diya min rehmetî. Va li Kobanê resmê wê kişandin. Kurê xwe resimcî bû resma wê kişandin. Va a diya min e, diya min jî pir delal bû. Rehma Xwedê li hestî bav dî giyan bê li hestî wê bê jî. A diya min e. Nêvî xwe Îso bû. Ji Gulmit bû. Ka va va jî ha va jî a min e makîne ye. Ez û kurê xaltê xwe ne makînaka min hebû wextekê. A min wê ye wî ye em ji xwe cem hev sekin niha jî li Tirkiyê ye. Ew çi ye? Va jî a min. Va wexta mala Fato ye. Van mala Fato me kişand. A a malê Fato ye. Em di ber xanî Fatoyê sekîn de ber teqê. Va a min wê çaxê min te. Elî wê çaxê zewiciyo. A wexta Elî zewiciyo va va ya. Dê ew kiyanê? Va jî a min birayê min e a dehwe ye. Tamam. Vay xweş e li mal bê va em li ser berrê bûne. Waya ava av xweş vaya ka va kîjan va kîjanê va kîjanê o maşallah. Azad xebat e. Azad xebat tî. Azad xebat e tî. Ê li kure? Li kure kol kuran binê kol kure. Wallahi bêlinokî. Bêlinokî bêlinokî. Hewşê de kura yavaş yavaş yavaş. Va Walla min fehm nekir me kurd dexistî bû. Tamam ko yeke din yeke. Va a min e li ma cîranê min bû a mala banacaxê min e. Ez ser xênê jê re dorê xênê lê dikime berdî kêre bê. Dîwarî me yek bû. Em hêlê şarê jê re bilind dikine. Wextekî ez hoste bûm jî tema. Va hîç çû. A va ke va jî kurê pismamî min e Hemed û Nefîdê ne. Kulfetê hevdin e. Niha jî taban bî xwişka min e herî. O ava a min e hane xweş e. Va a min e xweş e va jî a min e binyarîna min e wextekê ye. Herî berê din mekemî wextekê. Dîsa Hemed e ne va? Dîsa Hemed e. Gî ismê Hemed maşallah. Wê çaxê va yîn çû. Herî lê lê me dirêj bûn va a wê çaxê ya bîranîna wê çaxê va ya. Va bîranîna wê çaxê ya. Me rê xwe ez hiznî bûm ser seroketê hiznî bûm ez. Ha va jî xweş bû. Va jî ê qîza min û xwişka min e û birayê min e. Va jî ew jî ew wan e biray. Ew a min e va a min e. Êdî êdî dê me gewî bûne êdî simêlê me gewî dibûn. Va jî a me ve çaxê ye. Ka hî va çi ye? Va jî xwişk û bira ne. Va jî xwişk û bira ne. Dehwe Nefîdeyê birayê min û xwişka min e. Vana jî. Ew çi bû? Va çi tu dinizekî ye? Va na ez im. Ez êdî kî ye? Va êdî kî ye ya Rebî? Wala min nas nakim. Dîsa zorê me ne, zorê me bi Tirkî ne. Ha, ma dîsa nêv girtî li vê xerbî. Va Mistefa birayê vê jinkê ye. Yani me gotiye va birayê xwe ji mezê Sofyan e. Kurê Qaso ye. Va jî kurê Banecaqî min bû. Kurê Banecaqî min e. Cîran em cîran ev dibûn. Xwe derxe. Ha. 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 Vad kî ya? Eva heval ke. Eva eva. Eva heval Mustafa min ew nakin. Va min e. Va Edûl e. Va Semiyê. Va birayê Noze ye. Va Noz e. Va Mistefa ê mê. Va mal va bîranîneke muhim e vaya. Va bîranîneke muhim e. Vaya çav û ruh û dilê me ye. Va Mistefa. Erê xweş bû. Em sekiniyan ber daran, me rismê xwe hev re derxistin, me bi hev re ciha kir, me bi hev re şor kir. Pir delal bû. Xortekî pir delal bû, xortekî pir xweşik bû. Çavê xwe dêşiyan, vê talê çavê xwe çêbûn. Xwedê te vê îşê giyan bê, Xwedê rehma xwe li hestî giyan bike, Xwedê giyan stînê. Ava însana pir muhim bû, pir xweş bû ji me re. Pir însanek, miletek bû, biryanîneke pir e xweş hebû. Cem biryanî pir in, tişt biryanî cem min e pir in. Va jî hevala got xeyo were Em keha cem seroketî ye, em çûn cem seroketî, em çûn Libnanê. Em çûn hevalan li hidûd em ji dest hev digirtin. Jinê me birin çûn, jin cihê birin çûn, em peya cihê birin çûn. Em çûne Mişxel. Em şeveke Mişxel de raketin, bû sibe de bas hatin. Em kendî ki em çûne cem seroketî, seroketî ji me re deng kir, vay saha seroketî ye. Va saha seroketî ye Libnanê. Ez çûme ser Tirba hevalê Hemze, Şehîd Hemze, Hemzeyê Kal, ez çûme ser tirba wî, fatihe lê kir. De bes wê şaxê zarî bi nigê gulê mezin bi nigê me de bû, me nikor bi terka min biçû tev partî bûn û me za me me dida mişe zarî xwe em nebûn, me em tev partî em poşman ku çira em tev partî nebûn. Ava bîranîna wê çaxê ye, ez derketim kuçê em rûniştin me kişand me got va bîranîna me ye. Ava çaxê em pir çûn. Ez çûm, xwişka min çû, xezîrê min çû, amûjna min çû, baltûza min çû. Em pir çûne wê derê. Mihemed jî me re bû. Em pir çûn. Destpêkê de emrê min 70 sal e û min di çûkê xwe de heya ez mezin bûm ez di şixul de bûm. Dişixuliyam. Tişta em çûn em çûn Rasihînê me kar kir em Rasihînê hatin hîcarê ku em serihan em werin karî xwe çûkiya me de me dewar xwedî kir me pale kir me car car kutan me şer kişandin çûkiya xwe de me kar kir me cû dikir Bi holat me cû dikir, me pore dikir, me şel dikişandin, me cercer dikutan, me bêder va dikirin, me zad ra dikir diqetan û wek dewarê me hebû, mesela em çûne dewê me dewar xwe dî dikir. Salê di derba ila cû dikirin va heyetî ew ê de heyetî îştî de me cû dikir tê de. Erd hinek rat kirin hinek dişandin. Mane ku hinek vêsiya hinek jî dibû zad. Salê carekê ela salê di derba cû dikirin. Û piştî wê jî em çûne potosan jî me potosan jî kir polê zadan me kirî de em çûne Qamişlî em çûne Hesikê em çûne Reqê yanî em şifêrê potosê bûn. Me kar dikir. Ê didiyan me direktora jî cû dikir vê talî direktor çêbû me direktora jî cû dikir. Di şifêrî xalgera me dikir a me tune bû. Piştî ku hukm me re çêbû îşê me rind bû em çûne bajêr. Me hewş bajêr kirî em çûne bajêr. Ez 35 salan bajêr mam. 35 salan de min tê de baton rakir. Tê de şixuliyam zilm û erê û na. Me pê zarê xwe xwedî kirin, heşt zarê me hebûn. Di tarîxê 82an de bû, 83an de bû, di van tarîxan de wanî. Kobanê, erê Kobanê bû. Ez piştî koçberî ez vegirim wan me ziravke, xaneyên min ziravke hebûn, erdê min tê hene, ê bav û kalê min tê hene, ê pismamê me tê hene, mersere ê apanê bavê min tê hene. Gundê ziravke jî ê di biran bû. Gundê ziravke ê Elê û Îbê bû. Di bira bûn, zarê Ehmed bûn. Em gî merê hev dibûn, em gî gundê hev dibûn û hezê me giyan ji hev re jî hebû, em gî ji hev re jî rind bûn. Û niha jî wextê ku me em gihîştin merhelê emrê me gihîşte 40 salî, 45 salan, me anca xizmetê zaryan, malan erê nakir, me daran xwe çandin. Darê me niha 10 salî ne. Darê zeytûnê ye, ê fistiqê ne. 160 darî fistiqê ye û dorê 20 daran jî ê zeytûnê ye. Û li vê derê jî xirabî min jî li vir sê çar daran min tê de hene. Va xirabê min e. Hêjîran in, henar in. Û kurê min jî di 2014 de 22 meyê nehan bû. Ez sibeh hame cem, ez û xalê wî em hatin li vê derê li Gewîlkê em hatin cem. Me hevdê dî me re çû mal. Ji mal jî rabû hat vê got diya xwe got ku kurê me darê bigot darê birarê va mana ew jî çû ketin rê hevala. Bû sibe xeber dane min ku kurê te şehîd ketiye. Ew jî me rakir. Me got şehîd gî şehîdê me ne şehîd nabire. Nev Azad bû. Azad Elî. Va jî mala xwe bû. 12 salan zewicî bû. Zarê xwe tune bûn. Yekî xwe bû mir. Va jî mala xwe tiştekî xwe nema. Jina xwe jî çû cem bavikê, niha cem bavikê ye. Ne zewicî, ew jî ne zewicî niha ne hevalan tê. Va 70 sal ji min re derbas bû hinekî xweşî wextê ku em zargî û zartiya me de em heyan gihîştine 25 salî xweş bû. Pir xweş bû. Ve talê zorî ket nestî me û em teamiyan me çetin diket. Yanî cihanê me zehmetî çû. Gî ezab, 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 şixul, gî şixul, gî bi ezab, gî bi ezab, gî bi ezab yanî tiştekî ku bê bê ezab tune bû, gî ezab bû. Heya niha. Herî hîro jî dîsa ezab. Lê de şükür elhamdülillah min got bira nisixî tene wekî dî çi hebe hebe. Elhamdülillah emrê Xwedê. Ku çi be jî dîsa emrê Xwedê. Merî Xwedê xwe xwe bîr neke tişa navê. Zarok me çar her çar min zewca din. Her çar qîzikî min zewca din. Ez ji wan jî silamet im. Niha ez jî pîrê tenê mane. Em her tenê mane. Em geh dikin hev di, geh hev ji hev hez dikin. Waniye. Ew bûrî dinê niha wanî bînin me. Em her tenê ne. Ku çi du em siftehê her di tenê zewî ya bi hev re bûn, em dîsa her tenê bi hev re ne. Ji bo min welat pir xweş e, pir delal e. Welat axa me, namûsa me, şerefa me. Û cîhanê ser welêt jî merî bike ti carî ji xwe bîrî nabe. Bîranîna xwe merî çi qasa bike deyndarê welatê xwe ye. Merî çi qasa kar bike deyndarê welatê xwe û şehîdê xwe ye. 2014 de Wextê ku DAIŞ hate ser me, hate Kobanê, em ji Kobanê derneketim. Kurê min şehîd ket. Ez hîn milet diçû da ca min milet gî koçber bû çû ber xetê fikra wan bê ku ji me re rind e. Na ji me re ne rind bû. Ez mam. Ez di Kobanê de mam. 2014 de. Ez Kobanê de mam. Ez û kurî xwişka xwe em li Kobanê man nêv xwe Salih e. Em man heyanî çar pênc ya pê ku milet gî çû ber hidûd. Çû ber hidûd ez neçûm. Milet dirabû kurê çar ya pênc ya şeş de min dî kesek nema di bajêrê de. Yanî heval hene kêm. Bi got war xeyr war ez jî herim ber xetê. Ez çûme ber xetê. Dûra vanê deşa bikir çûye Tirkî. Ez neçûme Tirkî. Derbas elî Tirkî nebû. Heba xetê mam heyanî hevalê min ê sazî hate got me şica me. Ez vê sazî re çûme sazî me xizmeta şehîdê xwe kir, me xizmeta welatê xwe kir û me qazî kanû jî me nexwest em kobanê xwe boş bikin dest dijmin da berdin. Me got em piştî. Şervanê xwe, miletî xwe, gerîlayê xwe em piştê wan ane. Em pişt wan dan ban heyanî tê hîro. Canan erê, canan min tenê tiştek poşman bûm ku ez neçûm welêt û ez bîrê gerîla ji serê çiya de nemeşiyam. Ez jî xweziya min ez jî bişa cihê li cihê şehîd biketama ji min re çêtirî dihabû.